Gule di serê wî de heye. Çavê wî yê çepê pûç bû. Yanî ewqas 5 sal û nêvî wî qediya ji bo çav ti tedawî çênebû, nekir, nehiştin bibe. Roja ku çawa hatiye girtin wekî din neçiye, neçiya doktor. Yanî çûbe jî bi awakî çawa nexweşxaneyê xuya be û wî derxistine vegerandine zîndanê. Nahêlin tedawî bibe. Hele alî serî de mêjî de qe neçiye. Doktorê taybet hene ji bo nurolojî evê serî wan, mêjî wan. Nahêlin, naçin wan doktora. Astengê dertînin. Hûn ê hûn devê xwe vekin. Arama, az araması tirkî dibêjin ya. Ne malûm dibe ku cilê tu kesî cî ew tişt were. Di zîndanê de jî tiştê wisa Qedexeyê nagirin, nadin evê wan. Cilêtê ku nadin wan, cilê digerin devê însanan de. Viya hanê meriv tiştekî ew e, balkêş e. Ji bo ku nerin doktor her ewî dike. Diçin azara masî divê em ê bikin, van qebûl nakin, divê hûn qarşî dijî me tên. Mudahaleyê me dikin, wan didin mehkemê, dawa vedikin, dîsîplîn cezasî dawasî vedikin. Ew jî qebûl nakin. Werhasil diçin dikin rîngê bi rîngê bi saeta di rîngê şeveqê em bê heşta niha de dertînin heta sê çarê ew ê di rîngê de dihêlin. Xwezaya Adanê jî germayekî pir nema wî jî heye germaya wî jî bi zêde ye. Bi saeta di însanek di rîngê de mîne kelepçe lê dixin ji para milê wan digirin kelepçe ji para girê didin wan û wî awayî ringê de dihêlin. Ew bi xwe bi xwe îşkencekî bi serê xwe ye. Pekî jiyana wî zîndanê bi xwe îşkence ye. Feqet çûndin û hatina dadgehê tiştekî tiştekî cuda ye. Çûndin û hatina nexweşxaneyê meqsed ku meriv tedawî bibe. Alî ew ê meriv çareser bibe. Nexweşîna meriv da meriv de feqet kes vê wî nake. Cokek destpêkiriye feqet zîndana pêvajo tersî bûye. Yanî pêvajoya pêvajoya lihevhatinê ne pêvajoya zîndanê eva şer e. Bi girtiya re adeta şer tê kirin. Yanî tu tiştekî ewî neguhiriye bîlakîs daha jî daha jî giran bûye. Yanî gerekî lihevhatin hebe gere zimanê meriv nerm bibe, bi gora wî meriv biaxive, bi gora wî meriv nêzîkayî nîşan bide. Malesef em wan tiştan nabînin. Berê jî min got herî pirsgirêka me yê mezin ji bo kendal hemû girtiye ew de di şahsiyeta wî de bi taybet wî tenduristiya wî ji bo me ew e. Ger here doktor doktorê eger çav ve ev ê mêjî ve çav pûç bû. Nava wî 5 salî de ew ê de nebirin doktor ew nekirin roj bi roj ew çav çû pûç bû ana wî nemîne.